Li bîneran bêguman ew li Qamişlo diqewime çendîn caran dubare bûye lê vê carê tesîdtir bûye û tewqîta wê jî hesastir e ji ber ku hilbijarinên Serokatiya Sûriyê di rê de ye. Guhartin û veguhartinên Sûriyê hêdî hêdî bêguman hindekî xav dibin, tesîd xav dibe. Te dît tewacuda gelek welatan li wir heye hêdî hêdî nêzîk dibin ku kê kê lê vekin gelo li Sûriyê hûn dizanin jî niha teqrîben ser erdê 4-5 parçeye ne wisa. Bedir Mustafa akademîsyen li Stenbolê digel me ez barim. Belê kak Bedir dema te baş be. Ewa li Qamişlo û di vê demê de qewmiye şerê navbera asayîşê û çekdarên rejêma Sûriyê gelo tu ça dibînî bû di vê demê de? Dema we. Dema we a temaşevanên hêja teva baş be. Bi rastî tiştêk vê dawiyê li Qamişlo bûye mero nikare girê de bi yanî bûyerên wek her carê bihat pêkhatin navbera her du aliya ve esayîş û hêzê ê Dîfaa El Wetenî ê xweparastina netewî. Ji ber yek ji tiştê di vê dema dawî dibûyî ev bûyî nêzî salekî şer li beramberî Sûriye tevî hatî sekinandin ji alîkî ve. Tiştên di di herêmê de guhertinin çêdibin yek jê danûstandinê Kurdî Kurdî ne û em dizanin ev bûbû berî şer derkeve yek ji va tişta ve berî şer derkeve bi deh nêzî înekî bêhtir şandeya Meclisa Kurdî a ENKSê li Herêma Kurdistanê bû. Li wir jî hinek axaftin hatin derketin. Yek ji wa axaftina mesela a David Brownstein wek nimûne goyê behsa pêşmerge kir û pêşeroja pêşmergê Rojava kir vana kir. Ev ev hinek ji tiştê ana di wê dekê de ne. Li wek wek jî da nîşandin heye mesela hilbijartinê Sûrî û di nav de jî heye rolekî Îranê ana dixwaze vê dema dawî bêhtir li aliyê Rojhilatê Sûriyê vê ji xwe re çêke. Berê bêhtir di aliyê Dêr Zorê de kar dikir, ana di hundirê Qamişlo de, di hundirê Hesekê de, di nav Dîfaa El Wetenî de Îran dest pê kirî gelek hevala ji xwe re çêdike û geleka teweyîne di nav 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 leşkerê xwe de ew di nav hêzê milîsî ê ê cihî ê xwe cihî li wê dike. Ev tiştê han tev ana dibin alîker ge ev agira ev ev aloziyek derketin li Qamişlo gelkî gurtir bibin ji ê carê berê. Yek ji tiştê div jî hey vê carê me dît ge hêzên parastin hêzên esayîş ya hêzên yanî hêzên esayîş bi taybet ê gitê de bûn vê carê bi bi germiyekî bêhtir li li şer dikirin yanî bi aliyê hundirê hundirê taxê viçûn û pirê wê xistin bin destê xwe de. Ev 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 pêkanîna ha jî carê berê nedibû bêhtir li terefê li hawîrdora wê taxê şer çêdibûn û disekinîn. Vê carê tax tev xistin destê xwe de. Ev jî yek tê awateye gil vê carê bêhtir piştgiriyekî Amerîkayê heye ji meselê re gi şerê mezintir nebe hêzê welata nekevê nêdî yanî hêzê rejîma Sûriya nekevê ji alîkî ve hêzê Qesedê jî bi rengekî rasterast neketê dê. Ev eva evana hinek ji xelekê ana tên xuyakirin heya ana li dora vêna. Ji alîkî jî xuya dike gi navbera Rûsya û Xweseriya Demokrat yanî ew ya esayîş wana û hêzên Sûriya Demokratîk jî ana piçikî danûstandin hinkî hişk in ji ber gi zehf ê xwe xelkê ê berpirsyarî di Xweseriya Demokrat de li ser Rûsyayê ştexilîn bi rengekî hişk bê Belê belê kak Bedir taban hikûmeta Sûrî çi dîfa wetenî be çi artişayê be li gelek deverên jêr desthilata HSD heye li bakur û rojhilata Sûriyê tu zanî heta li gelek deveran jî îro asteng dirust kirine li gor Rûhangeha Sûriya mafê mirovan. Kewata ta çend girîng hebûna rijêmê li deverên jêr desthilata HSD weke qombeleke tewqîtkiriya metirsîdar bête dîtin. Çawa teamil niha şûnda digel bête dîtin gelo? Yanî pirsekî gelkî giring e, bi rastî ji ber heya ana ev nêzî 8 sala ji wextê YPG çêbûye û ev nêzî 7 sal û nîva ji wextê Xweseriya Demokrat çêbûye ev hêzên ê rejîmê hîna di hundirê Qamişlo de di Qamişlo de ne di hundirê Hesekê de. Ji xwe ev mana wan li ser lihevkirinekî di navbera her du terefa de yanî ji roja ji 2012 û ji 2014 ve. Lê herg pêrg piştî derbasbûna hevpeymana navwelatî a dijî DAIŞ'ê derket, derbasbûna wî nî Sûriyê û piştî wê derbasbûna a leşkerînî a sererast a Emrîkayê ji ser Sûriyê ew ew lêhevkirinê wan ê kevin 2015 de ev tiştêk bûn û berdewamiya wê ew lihevkirinê wan ê kevin piçikê dan xerakirin. Ev tev Ana yek ji va bandorê dihêle ev şer wilo bi vî rengî bi derkeve. Bi rastî mero nikare bibêje bê ana yê pêşerojê zehf ê bide xuyakirin bê ka yê ê Xweseriya Demokrat karibe rejîmê ji Qamişlo derxe ji ber zehfê yanî hîna heya ana tiştin hene ê bi Şamê ve girêdayîne mesela ewraqê resmî mesela yanî pêkhatinê ew Îhtiyacatê xelkê nî ji wê de kêvî ji xwarinê vi gelek tişt aliyê Şamê wav tên. Birîna va tişta vi û a dermana birîna va tişta vê gelekî herêmê têxi zeîfiyekî de. Ji xwe tê mesela a zeîfiya gi herêm berê jî piştê jî dûra ketê dê wextê gi êrîşa a û operasyona a Neb'e Selam çêbû a Tirkî li ser serê kaniyê wana. Ji ber cara yekem wî çaxî Rûsya û rejîm û Îran Ketin Rojhilatê Firatê di birengekî gelkî xurt. Ji ber wilo ev tev tên lîstin gi derxistina rejîmê ji hundirê Qamişlovê gelkî zehmet bi di dema hatî de. Her wekî gi lê wextê Amerîka bixwaze destekî bavê Belê heke tu dibêje hebûna wê ya metirsîdar e, nebûna wê jî pirsgirêkan derdixe. Kewata navbeyna van her du îxtiyara da çi bihête giring gelo? Rêveberiya Xweser çawa teamulê digel vê pirsê bike? Bi rastî tiştê gi ana ji Rêberiya Xweser tê xwestin gi di mesela a lihevtina Kurdî de bi erênî ve dest bihere. Yanî ev ev heft heyst sal xuya dike rejîm ti carî çi qeysî lihevkirin navbera wan hebin çi qeysî lihevhatin hebin rejîm ti carî tiştekî bi destê wan nexe. Yekî gi tiştê karibe pişta wa xurt bike a a xelkê Kurdê pişt ê gi Rojhilata Sûriyê xurt bike ew li hevkirina Kurdî a di navbera Meclisa Kurdî û Xweseriya yanî ê PYNKê di partiyê PYNKê de. Ji ber wilo tiştê gi ana Xweseriya a Demokrat karibe xwe li wir bike bêhtir bi aliyê bi aliyê Meclisa Kurdî ve here, bêhtir bi aliyê gi zeîfiya rejîmê di wê dekê de çêkin, ne bi rengekî şer be jî lê bi rengekî siyasî be. Çi qeysê ew karibin bi aliyê partiyê Kurdî nî de li hev bikin, hêzê pêşmerga pêşmergê roj vegerin wê dekê, pişta hevdû pişt pişt yanî hêzekî eskerî nî yek yek li wê dekê çê bibe ji xelkê Herêmê ev tevî karibin rejîmê zeîf bikin. Yanî tiştê ana ji Xweseriya Demokratî tê xwestin ew yek gi Meclisa Kurdî li hev bike, di do gi Pêşmergeyê Roj vegerin, sisê gi karibe bi muarada Sûrî wana re hinek peymanên nû çêbike. Hin dikaribin bêhtir nêzîkbûniyekî Bakurê Sûriyê çêbibe evaya tev karibin pişta wê di hundirê Qamişlo û herêmê de bigirin. Birêz Bedir Mistefa akademîsyen li Stenbolê gel me bû. Gelekî spas kek Bedir. Êvar baş.